Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi wê çendê. Armanca pkk ji revandina keçên zarok yên Kurdan çi ye? Mijara me wê gel her yek ji Birêz Brahîm Gabarî şirovekarê siyasî û Xanim Şemis Enter nivîskara Kurd û Xanim Hiyam Mihemed endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û nivîskarê Kurd Can Kurd were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî bernamê mêvanê bernamê bikin di rêya hiştina komentan ve bi awayekî rasterast. Di heman demê de pirsek jî wê arasteyê we were kirin. Bi hêvî me ku hûn dengdanê li ser din de ku di dawiyê de encama dengdana we arasteyî mêvane bikin bi şêweyî pirsyar. Mamoste Can ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim. Pirsa herî girîng û ya sereke manşêta bernamê ez ê bi şêweyê pirs arasteyê te bikim. Ji ber çi ji dema ku pkk hatî damezrandin û heta weke îro di felsefa wê de, di siyaseta wê de, di sîstemê wê de tu çi navî lê bikî lê bikî. Zarok têne revandin. Bi taybetî keç nave di kevane de keç. Ji ber çi keç têne revandin ku di dîroka Kurda de bi tu awayekî, tu tevgereke Kurdî em bêjin nav lê bikin, jin ango keç tevlî şeran û çek nekirine, leşker nekirine. Armanca pkk jê çi ye? Berî her tiştekî roj baş, silav bo te û bo hemû mêvanên te û bo Gelek guhdaran. spas. Ev mijar mijarekî gelek kûr û fire ye. Eger tu îznî bidê min hema çend deqîqa ez Belê dixwazim mamoste tişt kerem ka, derfet girtê ye, kerem ka. Tu zanî demê Firewnê Misrê Exnaton keça padişahê Mîtanî Tuşrata navê keçikê dûtê Xîbabî bir 12 salî bû keçik. Sebeb çi bû ku Firewna ew keçikê biçûk bir ku bi xwe re tu Yanî menzûmeyî fikrî dînî ji mîtan nînê Misirê. Ewna li ser destê xwe mezin bikin. PKK jî dixwaze zaroka li ser destê xwe mezin bike, bi fikrê xwe ne bi fikrê dê û bavê wê ya civaka derdorê wê. Belê. Evana ev tiştekî kevin e di dîroka mirovatiyê de. Tê bîra me teva Hitler di demekê de xwe hazir dikir ku ji Berlînê bireve ji ber ku leşkerê Rûsa nêzîk Berlînê kiribû, jê re dibêjin Şebîbe li Hitleriyê ya Şebîbe Naziyê, ciwanên Hitler wek ciwanên şoreşger. Tê ve didan qadên bajêr ku li wê derê yek du yekî û ya bi koma dihatin kuştin, lê ew jî haziriya xwe dikir ku bireve biçe yan. Eynî wilo bû yanî. Me dît ku serokê PKK li gel zarokê di Kurd di kampên Beelbekê sûretê xwe dikişandin û evna siba disiba wek dibe iddetul herb, iddetul qital û bi xwe jî reviya çû. Yanî ev tişta heye. Ê din Be'siya. Be'siya şebîbete sewra û şebîbete Be's pêda kirin û te dî çi pê hat. Yanî di vê herbê de ew ê ku şebîbe bîn mezin bîn bi umir Nîvê wan hat kuştin, nîvê dî jî reviya. Tu zanî ev mijar navnetewî ye, divê em em bi kûranî ser biskirin. Lîsteyek heye vê re dibên lîsta şermînê ku sal bi sal ji aliyê UNO de derdikeve û tê de navê 14 dewletê erebî hene ku zaroka tesxîr dikin, zaroka Karê zehmetî pê dikin, zaroka dişînin şer, tivingê bi milê wan dixînin. PKK jî wek wan ye. Eger dewlet ba, niha Rojavayê Kurdistanê dewlet ba wê navê PYD jî reqem 15 ba wê lîstê de. Di sala 1950 de kongrekê hevkar navberê Selîb el Ehmer, Xaça Sor û Hîlal el Ehmer Çêbû tê de hat xuyakirin 1950 û lazim e zarok neçin cengê, lazim e zarok yanî bû karê ku arîkariya cengê bikin jî neçin û em baş dizanin ku saziya kar ê navnetewî bi qanûna xwe ya bi îtîfaqa xwe jimare 182 sala 1999 Ew jî dibêje ku bê ilmê dê û bavika, bê îmzekirina dê û bavika nabê zarokên kêmtirî 18 saliyê. Bên standin ji mala ya derxistin ya birin bû cengê ya bû karinî arîkar Baş e mamosta can eger tu bê ser PKK ji ber çav rêbaz girtiye ber revandina zarokan û bi taybetî keç. Tu zanî bo çî giring in? Ji ber ku ez werim şerê PYD bikim ya PKK bikim wê xelk ji min re bêje ya tu çawa vê tiştî dibêjî? Bes ez ê bêjim ji ber ku Gelek peymanên navnetewî hene li ser qedexekirina, berbestkirina, şandina zaroka bo cengê ya bo karinî arîkariya cengê bikin. Ê me got Xaça Sor û Hîlal El Ehmer. Ê saziya karê navnetewî hema bi zûkî bêjim. Tu zanê ku cînayeta dewlî, mehkema dadgeha cînayeta dewlî dibêjê ku şandina zaroka bo şer cerîmekî herbê ye. Cerîmet û herb bi erebî dibê. Yanî tawanbarîkî cengê ye. Evana nayê qebûlkirin. Dadgeh Baş e mamosta can ez ê dubare bigerime cem te ku em li ser ronahiyê bêhtir dibixê ser wekû dîrok de. Mamosta xanim Şems ez ê ber xwe bime cem te. Heman pirsa ku me rasteyî mamosta can kirî. Ji ber çi pkk Zarokên Kurdan direvênê. Armanca wê jî çi û bi taybetî keç yanî bêhtir rêjeya keçan bêhtir e ji ya xortan. Ê wela çima zaroka dibe evaya yanî bi dehê sala vî karî dike ji ber gi ez bi aqilê zaroka hîn wek bê temam nebûyî bêtir kari tiştê gi ew bixwaze Li wek dibê li ser kaxeza spî çi birsimîne wê ew zarokaya wek wan bifikire, wê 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 hizrê wan hilîne, wê ramanê wa hilîne, wê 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 wek wek dibê wek piçik hevîr di nav destê wan be, wan çilo bişekilîne wê wek wan be. Lê çima bêtir berê xwe dan keça ji bêtir ji ji wek dibê ji lawika Em di em dibêjin em di civatekê de ne piçkî astengî li malê yanî keç kêm e piçkî dixotatê li malê li wan çê dibe nexasim divê wexta gi em di herbê de ne gi di rewşek aborî gelkî zehmet de ne em di rewşek siyasî tevhev de ne û ev keçikê me li ser social media li dibînin bê ev hevalê wan û qîzê apê wan û qîzê xaltikê wan gi giyan Ewropa di çi rewşê de jiyan dikin û ê wana di çi hirmanê de dikin. Ve li vê dekê wek dibê firsetek hevalê Wek dibê şoreşger ji xwe re rêkê dibînin ki derbas ê aqilê van zaroka bibin, wana xir dikin, dibêjin yanî hûn ê li cem me azad bin, wê dewqat li we tune bin, tiştê hûn bixwazin wê ji we re hebe. Ev yanî wextê ku hûn dibê va em ê herin dewrakê hûn iznê ji ca xwe û bavê xwe û birayê xwe disînin hûn ê li cem me yanî jiyanek azad bikin. Û hejmara keçika jî wek em zanin bêtir e û keçikê me jî yanî hîn ew fikra xebelî bêtir li dê û bav tesîr heye. Ew dibêjin em ê herin karekî pîroz bikin. Ne ne ew tiştê ku em dibêjin wela tiştek ku eyb li ba me wek xebelî ez ê bi xortekî re birevim û ez ê ez ê ez ê eybê bikim ser malbata xwe bişî na. Ewana li cem wan di xeyala wan de ku ez ê herim karekî gelkî pîroz bikim, ez ê bihêlim serê bav û pirê min ji ber min bilind bê û ji ber min fedî nekin. Lê mixab nizanim dê çi li pêşiya wa ye û nizanim dê raştina çeka çiqasî zehmetî ye û çiqasî zaroktiya wa dike û çiqasî wa mehrûm dike ji jiyanek normal. Baş e xanim. Xanim Hiyam berê xwe bidime cem te. Heman pirs dixwazim komenta te jî bizanibim. Armanca pkk çi ye ji revandina zarokan bi giştî û bi taybetî keçên kurd çi tê de heye? Pirs ji min re ye bira? Belê xanim Hiyam, kerem ka. Belê bira, ew xwe li ser sêçar asta, ev armanca ha li ser sêçar asta ye yan jî ser sêçar xala ye. Dîtina min de yek jê heyfa xwe ji jina Kurd hilênin. Yanî weke bi erebî tê gotin eneyl mîn el mer'a el kurdiye. Çawa di rêya çi de? Ji ber ku em Kurd em jinê dibînin binyata avakirina jiyana xêzana Kurdî. Yek. Ya di dua ew dibêjin em qura Em di bin navê îlzamî de dibine yanî em esker dikin yan jî em dixine. Ew ê leşkerî de. Em ê keçê jî em ê yanî di hênceta revandinê de ew ê direvênin. Yanî kur hene keç li cem wan înin. Ya dî xelas ya ez dibêjim bêhtir wekî wekî çi dibînin ew dihesibênin wextê ku keçan bibin xort wê bi karekî xwebexş wê tevlî refê wa bibin yan tevlî rêzê wa yê çekdarî bibin. Yanî dibê hêncetek ku kur ji bo xatirê keçê here. Yanî bi îtîbar temenê wa di wî wextî de temenê sinêleya ye yanî yê murahiqa ye. Keç jî û kur jî hinekî ew ew hafiz li cem wa çêdibe ku di vî temenê he de hinekî azadiya wa hebe, azadiya derberîna wa hebe, azadiya hatin û çûnê wa hebe. Ew jî vê tiştê ji xwe re dibînin wekî forsetekî, wekû derfetekî. Xala Çara jî ez dibêjim dixwazin pkk bi vî hewayî dixwazê herêmê Kurdî vale bike. Ji ber gelek kurê Kurd hatin leşkerkirin, kirin û şehîdkirin. Dixwazin ji wê wê herêmê jina jî ji hemû xelkê vale bikin. Wê çi kin wê îtîmadê li ser regezê mê kin. Yanî nêr birin wê mê jî bin. Yanî wê regezê mê jî bin. Mebesta wa jî tefrîx li mentiqa li Kurdiye yan jî valebûna herêmê Kurdî ji xelkê wê resen yê xwecih ku cihê Kurdî werin valekirin. Belê. Ez bêjim ya pênca jî neyleş kerameta jina Kurd. Ji ber jina Kurd di dirêjayiya dîroka xwe de mil bi milê mêrê Kurd di hemû kar û şixula de destê xwe avêtiyê de, aliyê çekdariyê de ti carî jin tevlî refê leşkeriyê nebûye, belê di ceng û şerê Kurda de tenê jin Em karin bêjin muşecih bû yan jî dida ber tilîliya yan jî dida ber çepka yan jî teşcî'ê ji mêrê Kurd re çêdikir da ku mêrekî leheng bê di cengê de. Lê tenê ku ew herê rajê çekê û herê şer tiştekî ez bêjim neylê ji kerameta jina Kurd dikin ku jina Kurd ne milê wê li milê mêrekî Kurd e. Gelek caran rêveberiya xweser ji hemû ewa ji hemû tewaifa û ji hemû qewmiyata tê de heye. Jina Kurd bi bi mêrekî Ereb re ti carî me nehiştiye herê derkevê li ser sînorekî yan li ser satirekî yan jî li cihekî. Ewa derfet ji keçê re çêkir ku herê beşdariya Zilamekî dî bike ku ne ji netewa Kurdî jî bê. Baş xwendiyam. Belê. Ev yekî mutexelif e jî ji ber ku niha jin çi karî bike bûye tiştekî normal. Yanî heta karê çekdariyê jî bike di vê serdema nûke de tiştekî normal e bes heger ku jin bi qeym û riza xwe tevlî tişta bibê. Mumkin e pêşeroja welatê me de heger welatê me xweştir bibê jin jî bikevê di wan mecala de bes ew mecal jî wê bine hinek mecalê medenî nebin mecalê eskerî. Baş xanim hêya em dubare vegerime cem te. Mamoste Brahîm heman pirs dixwazim tu bidê xuyakirin zelal bike yanî armancên sereke ê veşartî ji revandina zarokan bi taybetî keça kurd yanî ku jin li cem di civaka kurdî de em bêjin pîroz e li cem kurdan nabê kes lê nêzîk bibe. Tesewira min de ewelen hûn bi xêr hatin ser çava hûn mêvanê xwe bişe kêfa me hat bernamecekî wey delal û baş bo Milet tê bigê çî mewdû, mewdûê esrarê vî vê welatî. Seyîd Elezîz, ez dibêjim eger pkk qerara wê ji wê bî bi îxtîtafa van qasira, qasira tînin cem xwe, mesleha wê tê tune. Xuya yê pkk bi xwe jî qiyada wê ne muqtene e. Ew mecbûrî wan hatine şûştin. Ew hedefek wan yanî kesek hedefek xerîb jî heye. Çima Adetê me kurdî qebûl nakin kiçek kurd. Suala a tê kirin a gelekî tê terehkirin. Ino qiyadatê pkk eger kiça wan 15 salî bî qebûl dikin herî pkk bikî? Herî bibî pêşmerge, herî bibî cebhê? Qebûl nakin. Çima qebûl dikin ji milet re wana re? Diyar e qerar ne a pkk yê, ne a qiyada pkk yê. Qerar daîmen pkk bi Îranê re ye. Îranê rê dijî miletê Kurd ha. Pkk bi nizamê rê dijî miletê Kurd. PKK meaşê wê ji hikûmeta Sûrî ye. PKK qerar daîmen we ebeden ne a PKK ye. Ez nabêjim hemû PKK jî, PKK şerîf û muhterem û bi namûs pir in. Belam ev ê museytir ser qiyadê û ewamirê Qendîlî ji wan re tên û ewamirê Îranê ji wan re tên û ewamirê Nizam ji wan re tên, ew wana di cihên kiçê Kurda bikin. Ne ji mesleha, ez dibêjim ne ji mesleha PKK yê kiçek Kurd bê revandin ji wan re ne baş e. Yanî dijminekî PKK heger hebî, Kêfa wî tê heger pkk kiçek kurd birevînî ji bo simeta wî xerab bî. Ew çima wilo dikin? Mana wê qerar ne awan e. Mana wê ne ew ya ew dijê mesleha xwe ne ya ew ez nabêjim yani ya ew girêdayî bi cîhetek dîtir ew amara ji wan dikin ya ne ji mesleha wan ne ne ji dûr û ne ji nêzîk îxtîtafek qasirek kurd bî ew qasirekî kurd jî ne kiç bî jî gencî kurd jî malbatê kurda ey zarokê wan hene zarokê xwe xwedî kirin bi xwîna xwe ruhê wan û xwîna wan û dilê wan in bên revandin bê sûc û sebeb wan bibin wan bînin wan wan bikujin me ji wan paq çîk bixeyirînin nebin malbata xwe ji ji mujtemeyê xwe însîlax bibin. Evana ne mesleha PKK ye. Kesek nizanî PKK çi dike yanî. Baş. Belê mamosta. Bi rastî ez dibêjim PKK eger ev qerar a hemû qiyadatê PKK ye mana wê şikek me ji PKK de heye û eleqatnê wê xaricî hene eleqatnê wê ne qerar ne a wê ye. Ez bawer nakim bê nav ey qiyadakî kurdî PKK kiça wî 15 salî bî yek îxtîtafekî. Li Kurdistanê tecrîbak me heye 61 de Pêşmergetî heye heya vê derê em nidal dikin. Heya aneke ne kurrik û ne kuçek îcbarî tecnîd li cem e tune. Çima ewana îcbarî dikin? Tiştekî tiştekî xamid heye yanî. Baş, em ê bêne serê xamidbûnê mamosta Îbrahîm. Mamosta carin ez dixwazim ji rûyê siyasî ve dema ku malbateke kurd zaroka wê tê revandin û bi taybetî keçik bê, PKK di vir de ji rûyê siyasî ve dixwaze çawa vê revandinê bi kar bîne û di heman demê de Malbat dikeve bin çi bandorê de? Yanî bandora PKK dema ku zarokê ji wan direvêne û bi taybetî eger keç bê. Her tiştekî keça tu dikarî zêde tesîrê lê bikî. Eva yek. Yê dudiyê, tirs li cem jinan cem mêra bêtir e ku wa keçika te emrik dayê mecbûr e tenfîz bikê. Mecbûr e tenfîz bikê. Çimkî ditirsê ji hukmê mêra ditirsê û tim berpirsê wê jî mêrik e. Eva bes ez dixwazim birê min dixwazim vê bêjim. Bo çi milet Kurd ji vê siyasetê revandinê keçika û zarokan nerazî ye? Ji ber ku du protokolê dewlî hene, yek biryara Komelgeha Giştî ya UNO 263 di 25 Gulanê 2000 de Dibêje ku birina zaroka bo cengê bê îmzekirina dê û bavê wana cerîme dike. Ev yek. Yê dudiyê protokola îxtiyarî jê re dibêjin. Di 23 dudiya 2002 de jî dîsa wê tiştî tekîd dike zarokê kêmtirî dewhey saliyê nabe bên şer. Bi ser vana teva de jî em zanin lihevhatinek ya îtîfaqek Mezlûm Ebdî ku berpirsê Qesedê ye li gel nûnerên UNO li gel nûnerên URU ku nema zaroka dibin û ew zarokê birinê lazim e vegerin bo xwedana. Wextê evna venagerin. Va keçkina diçin wek biradera got ya xwîşka gotin diçin li cem şebabê ereba ku jin nedîtine di heyata xwe de aşkere wek jinê kurd diçin dikevin sengera û dikevin seytera û dikevin dera Yanî ev tişta siniçî, xuluqiya miletê Kurd tê guhartin. Bo vê miletê Kurd vê qebûl nake, napejirîne. Murad Karayilan zarokê xwe neşandine şer. Cemîl Bayik zarokê xwe neşandine şer. Zarokê filanî û filanî jî ji Kurdaxê û ji Kobaniyê û ji filan derê filan derê dişînin şer û çi bi serê wan jî tê Xeber nadin, piştî salekê du sala dibe îlan-i şuheda. Îlan-i şuheda jî nahêlin dê diya wê keçikê bi ser de bigirî. Nahêlin bigirî. Lazim e derkeve bê heyat jiyan bû te bê te nabe ey serok Ocalan. Yanî qîmeta we keçikê ne du quruş in. Ev yek. Ê du diyê dibêjin şehîd şehîd lê derewa dikin. Hurmeta dê û bavê şehîd nakin. Eva yek. Ê didiyê. Yani ez çi bêjim va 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 siyasetê giştî tu bala xwe didê zewacî tê de tune ye. Boçî zewacî tê tune ye? Ji ber ku Turanîstên Tirkiyê evê ku di dewleta binî de pir xurt in, evana dibêjin lazim e miletê Kurd zêde nebe. Bira miletê Kurd yanî hejmara Kurda li Tirkiyê zêde nebe. Em lazim e bi her şêweyekî bixebitin nehêlibin Kurd bizewicin ya hebê men'il hemil bidinê bidin jinka ya nizam çî û kirin yane. Fi'lî jî va tişta kirin ku hejmara Kurda kêmtir bikin û ya jî tehcîr bibin, derkevin. Derkevin herin Ewropa dernerin bes ji Kurdistanê derkevin. Tiştê birader û xwişka giştik rast e û li ser vê ez dibêjim em hêvî dikin ji wa kesê ku di nav PKK de hîn wijdan û demîra Kurdî di sîngê wan de heye û vê siyasetê nepejirînin. Baş e mamoste can. Xanim Şemizi bir xwe dime cem te. Yanî çendîn sal e ev prose berdame. Ji ber çi wekû civaka kurdî, wekû aliyên siyasî li ser ne ranawestin û dema ku malbatek jî keçek ji cem tê revandin yanî bi dehan malbat, bi sedan malbat hene dema ku zarokê wan têne revandin eşkere nakin. Sedem çi ku eşkere nakin ji Şerma civakê ji tirsa ye yanî dikeve bin çi bandorê de heta ku revandina zaroka xwe hişkere nake. Bi rastî tirsek xistin milê yanî xistin dilê miletê tirsek nayê wesifandin. Yanî dema ku em derketibûn wê man girtinê jinin dihatin wilo bi dizî diaxivîn. Digot keçê me eva şeş meh û heft meh çûne gelo em em qal bikin, em behs bikin. Yanî bi rastî tiştin tiştin wilo agir bi kezeba me ro diket. Yanî em dibînin bê çiqa bi zehmetiyê heya me ro zarokekî ber çavê xwe zarokek xwe me ro mezin dike û wilo di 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 sanîkê di wê zarokê li ber çavê me ro winda dikin ji binî de û ev malbat gi newêrin eşkere bikin bê qîza me winda bûye. Ne winda bûye qîza me hatî revandin ji milê ciwanê şoreşger be ji ber wê çaxê dema gi digihên teqze dibin gi bi alî wan diçûyê ew wê çaxê li cem wan ew keçik miriye ji ber gi zanin pê qutbirîne û nema wê dibînin em zanin pê bi hezara ne em nabêjî bi hezara bi seda çûne û nema dê û bavê wan ew dîtine. Fe ez dibêjim sedema a herî mezin tirs e, ne şerm e. Nabînin şerm. Bi rastî ew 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 gava şermê derbas kirine ji ber ku wilo hengî gi tişt tê gotin tê gotin eger derew bi jî merov dibêje qey rast e. Ji ber ku em di ser îlamê de di îlama wan de û û û di civatê wan de û ji ber ku ev miletê me sêr bê miletê me giyan wan di riya komîna de û bi ji destê wan her tiştî digirin ji ber ku birçîbûnek çêbûyî yanî giş karmendê wan in dirin civatê wa û di serê wa dixwînin em ê dibêjin em ê kurda bi romet bikin ve ev jî ketî serê wan yanî hema bera keçê me gihan wan û çawa min nemûnenin didîtin dema ku me me lêkolîn dikir ku ji bo ku em bigihên zarokê xwe. Ez ê bême ez ê bême ser wê hûrguliyê xanim ku tu behsa bûyera bajarê Qamişlo bike roja sêşemê ez derfetê didime te tu kamil behs bike em ê bikine awayê gotûbêjiyê. Bi min re bimêne ez dixwazim tu ji destpêka ku we dest pê kirî ew mangirtin heta ku bi dawî hatî çi çêbûye di bernameyê de ez ê derfetê didime te tu bi hûrgulî behs bikî xanim Şemis. Xanim hêya em zê berê xwe bidime cem te. Pkk siyasetek girtiye ber ku her malbateke Kurd divê kesek ango şehîdek jê hebe xwîna xwe di ber PKK'ê de dabe. Pkk çi ye heta ku malbatên Kurd xwîna xwe di ber de bidin ev yek. Yek ji belgeyên ku li cem ARK'ê bi xwe heye keseke xelkê Kobanê ye bavê zarokekî bi navê Hemûdê ye diçê dema kurî hatiye revandin. Diçê dema ku muracea we berpirsan dike ji wan re dibêje ka kurê min bidine min. Jê dipirsin dibêje Çend zarokê te hene dibêje pênc dibêje ne hîna divêt yekî dî jî bidê me. Yanî bi yekî razî nebûne hêt yekî dî jî bidê me. Yanî ev siyaseta ku PKK girtiye ber dixwaze çi ji civaka kurdî bike, çi ji xêzan, aîla kurdî bike. Wadihe, wadihe yanî wextê ku zarokekî direvênin. Ew xwe wê zarokê ji ber sînga dê û bavê wê direvênin, întîza dikin jê û meremek pê heye. Û revandina van zarokan jî li ser li ser bi du şêweya tê kirin. Yek jê di bin navê terxîb û yek ya dî jî terhîb. Yanî hineka qane dikin ku bi wan re herin da ku wan tevlî refê xwe yê leşkerî bikin û yê dî jî bi şêweyê terhîbê yanî di bin dextekî fûşarekî de wê zarokê tehdîd dikin bi Tirsekî têxine dilê wê de yan jî em ê tadekî li xêzana te kin, li dêwbavê te kin, birayê te kin, xwîşka te kin yan jî em ji ber sosyal medya jî gelek belav bûye em em karin wêneyên te belav bikin ser qenewatê tewasul îctîmaî ku bi şêweyekî ne necan yanî wê wê keçê yan wî kurî heta kur jî emrê qasir de tehdîd dikin ji bo xatirê tevlî rêzê wa bibin. Mebesta wa jî wextê ku her malek şehîdekî didê tilqaiyen ew xêzan bê viyana xwe bi wa ve tê girêdan. Yan jî me wextê ku kurekî min bi wa re şehîd ket tilqaiyen ez ê mecbûr bûm ser xatirê xwîna kurê xwe ez ê teyîda wa kim yan ya wa bêjim. Ev yek ya diku wextê ku dibêjin yek yek kêm e divê tiyê dî jî bidê me her ew dixwazin xêzana kurdî qels bikin kêm bikin. Min destpêkê de jî got dixwazin neylê ji ji xêzana kurd bikin. Nehêlin xêzana kurd bimîne. Nehêlin xêzana kurd cihê xwe civakê de bibînê. Mebesta wa siyasî ye. Dixwazin herêmê kurdî vale bikin ji xelkê wê xwecih, resen, xwedan xak, xwedan mal ev ev hemû tişt bi wê bi wê ew ê ve girêdayê. Rixmî civaka nêvdewletî yan jî netewên yekgirtî di sala 2020 de civata wa ya mafê mirovan biryarek derxist ku gelek Hene pkk yan PYD, PYD û pkk her yek in, cenah in ji hev re. Ew zarokan gelekî didizin, direvênin ji ber singa dê û bavê we. Heta wekû niha mixabinî ve, mixabinî ve yanî ti biryarê dî nederxistin yan ti ewê dî nederxistin ku hedekî Ji vê revandina va zaroka re di temenê biçûk kêmî 18 saliyê de nehate derxistin. Yanî bi cediyet jî ew xwe li ser wê biryarê nehatin yanî nerawestihan. Mixabinî ve. Baş e xanim Hiyam. Mamoste Îbrahîm dixwazim belgeyeke rêberê PKK bi xwe dan pê dan pê kiriye di mehkemê de. Bijê bêhtir 15 hezar kadirên PKK nav xwe de hatine kuştin. Yanî emeliyatê tesfiye û li ser destê PKK wa bi xwe dane kuştin. Niha çi tê xwestinên ev jimara mezin PKK bi destpêkê de çi ziyanek bi miletê Kurd gihand bi kuştina vê jimarê ya duê jî çi tê xwestin ta ku rêgiriyek li vê karesatê ku bi ser Kurdan de hatiye werê kirin. Qurban çima mero ne serîh bî û wadih bî gelekî û curetek mero hebî mero rastî Kerem ke wê rastî bêje. Seyîd Elezîz. Eslan wextê PKK hat ne ji bo kurdetî hatî. Bela em serîh bin. Taban ma îhtiramî ji hinek qiyadatê wan hinek eşxasê wan herin mero nikarî bi emê mînî. Bes PKK wextê çê bû, wextê xuliqî mîtê Tirka ew çê kir. Aneka ma tebeqa min el ekrad. Bela bi erebî bêjin. Ew kurdê mayîn Ev îxtitafa piçûk a, a qasir a, a zarokê kurd hedefek wê esasî heye. Ew ê mayî jî ji ew zarokê xwe birevin ya bên Kurdistanê û erdê xalî bikin ji ereba re yan herin Ewropa yan herin muhacir bibin li dinyê de ereb demografiya wê menteqê bê guhertin. Hedefa dijmine esasê wê ev e esasê. Ew yek ji wan nuqtakê esasî ye. PKK ekîd ekîd ji bo mirov zilma wan nekî. Ha me ev sual we cihan da Mezlûm Ebdê Mezlûm Ebdê qebûl nedikir. Got na ez qebûl nakim îxtîtaf hebe. Mesela PKK ne hemû dixwazî wilo bibî. Bes awamir ji wan Bes dibê dirê. Mezlûm Ebdê ku dibêje qebûl nedikir ez vir qebûl nakim were rawestandin. Tesewura xwe dî. Baş Abdullah Ocalan îtîraf kiriye ku 15 hezar zarok xortê Kurd hatine kuştin. Mezlûm Ebdê berî sê roja ji lêkolînereke Amerîkî re dibêje. Ez demeke dirêj bi Abdullah Ocalan re mame, rêberê PKK û bêhtira fikrî wî û ezmûna wî min feyde jê kir. Yanî heman fikr e, kopî pêst e. Çi tiştekî nû cem nîne. Qurbano, PKK eslan dixwazî Kurd bên kuştin ji bo pê bijî. Xortê Kurd wextê bên kuştin, xîza e ji bo mana PKK'ê. Heger xortê Kurd neyên kuştin û yekî ana ji ey PKK re tu bêjî hûn çima wilo dikin bijî me şehîd dane. Baba we çima şehîd dane? Şehîdê me çima li dûrê zor tên kuştin? Çima şehîdê me li Reqa û Minbic tên kuştin? Dêrê zor û Bukmal Kurd Kurdistan e. Bira mirov weqî bî. Yani ji bo Kurdistanê tên kuştin. Ne ji bo Kurdistanê tên kuştin. Ji bo Îranê tên kuştin. Ji bo meaşa tên kuştin. Ew dixwazin ekber eded mumkin ji Kurda bên kuştin. Çûk û zarok û mezin û ewane bê kuştin. Tehcîr tehcîr hedefek wan e. Çare çi ye mamoste bira? Çare? Ku rêgirî li wê kuştinê were kirin Kurd Xwedê çare divê Kurd Kurd Kurdê bi namûs ê pir bi namûs li Kurdistana me yê Rojava de muzahara bikin, qebûl nekin, bên kuştin, çi bikin qebûl nekin ev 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 meşrûê wan e herî serî. Ji ber ev meşrû hat serî nemana Kurda ye. Kurd neman li Qamişlo, Kurd li Amûdê neman, Kurd li Qamişlo neman, Kurd li Hisiça neman. Kurda derdixînin, ê dikujin û ê wan tehcîr dikin û ev a qasir ev ê qasir jî wextê direvîn ew jî yek ji wan a ye. Ji bo ereba bikin şûna wan de. Di her Qamişlo heger ereb ne ji Kurda pirtir bin. Baş. File neman û Kurd nemane. Baş e mamoste Ibrahîm. Mamoste Can zê berê xwe bidime cem te. Lê berê ez berê xwe bidime cem te hevkarê min li kontrolê Biraderekî komêntek kiribû niha nayê pişe çavê min dixwazim komênta wê araste bikim pirsayî nake eger bikaribin bo min binêrin ta ku bikaribin pirsayî araste bikim. Mamoste can ji revandina keçên Kurd zarokên Kurd ka rola nivîskar rewşenbîr yên Kurdan bêguman di wirjandina îsarekirina vê mijarê de li ser astên navdewletî li ser astên herêmî li pêşiya dadgehan da ku Encamderên vê prosê, xwedanên vê prosê, prosa revandina zarokan bêguman sizadanek ji ware were danîn û werine dan, werine mehkemekirin, rêgiriyek ji ware were kirin. Ji ber çi di vir de bi nerîna te roşenbîrê Kurd bi erkê xwe rabû yan ne? Baş e, berî wê, berî wê du xal hene gelek giring in ez dixwazim ser biskinim. Belê. Yek, Ewropa çawa PKK li Ewropa zaroka direvîne? Bi çi bi çi şêweyê? Tu zanî yanî ev serboriyekî malbatî jî bi me re derbas bûye ku însanekî ew jî birayê min e zarokî xwe tenê nêr heye din keçikin in. Yanî nabê di hemî leşkerê dinyayê de gavê zarok bi tenê xwe bê nabê bibin leşkeriyê. Hatin birin zarokê wî birin eger ne bi arîkariya hinek kesên Elman navdar û naskirî bin Me nikarî wa zaroka vegeranda. Ev çi dikin? Kampekî vana li Holanda heye. Ewil dibên çi? Ka va xortî xwe bişîne ji me re em fêr bikin tembûrê, tembûrê. Zanê bi tembûrê û reqs û semayê zaroka dibin dixapînin mehekê duduya fêr dikin tembûrê. Min gotiye fêr nekin tembûrê eva siba dere şer. Ji min bawer nekirin dê û bavê wî. Piştre Bi rastî birin, birin Holanda kempê wan hene bi dizî û hikûmetê di Ewropa dizanin kempê kaka hene. Çima tiştekî dij nake ez nizanim. Ev yek. Yê di diyê ew kesê di wê kempê de tên fêrkirin giş kêmtirî 18 salî ye. Yanê dewletê di Ewropa qebûl dikin sîngê wan fireh e bo hinek kesa ku zarokê kêmtirî 18 salî fêr bikin bi tiştê leşkerî û siba bişînin Kurdistanê ku herî xwîna eva yek. Yê dudiyê raman, fikir ya ku Mezlûm Ebdî gotiyê berî vê çend rûa û di ark de jî li ser hatî gotar hatî nivîsandin. Ev fikir ne yê Ocalan e, ew dibêje eva fikra Ocalan e, ev ne fikra Ocalan e. Eva fikra yekî şûîkî eslê xwe Yehûdî ye, Ji eslê Rûsya li Amerîka navê xwe Moray Bookchin ku jê re digotin bavê felsefa felsefetil fewdawîye yani tevlihevîkirinê nisbeta kesê ku bi pê wî diket di hilbijartinên Amerîkî de 0.001 Tirka kitêbên wî di hepsê de dane Ocalan. Û dibêje wextê ku îspat bû ku va fikra ne yê Ocalan e, ê wa Mervî ye, ew e wefat kirî çûye. Rabin çi tişt bela kirin? Tela kirin ku na navberê Gokçîn û Ocalan de têkilî hebî wextê ku di hepsê de yani eva di hepsê de rûniştî tê bir nedwa cam'a rûniştî û têkilê bi Amerîka re bi fîlosofa re çê dikê û fikir kê te re ser partiya xwe dikê. Ne ew Mezlûm Ebdî ye û ne ew Ocalan e. Nuqta te gotiye rewşenbîr dikarin çi bikin? Çi ji wan tê xwestin? Birê min te herê gilî bikê li cem UNICEF ya li cem Dadgeha Cînayeta Dewlî pere lazim in. Bo evokata pere lazim in. Bo çûndin hatinê pere lazim in. Bi seda kongre çêdibin û derbas dibin mutahemê Kurda tê de gelekî jar in. Wa rojina berî vê du sê rojan kongira hindikiyên neteweyî û olî li Cinêfê çêbû. Hinek Kurdên me yê Efrînê ku endam in di Act for Efrîn de dost û heval in e. Çar kes çûn li wê derê her kesekî raporê xwe teqdîm kir. Lê ji berîka xwe çûn û hatin têla xew kirin. Çi heye? Baş e mamoste can yanî sedema sereke ku li pêşiya astengiya sereke li pêşiya we nake bêhtir rûyê madî ve ye. Ez ê dubare bigirim cem te mamoste can bes ji ber dixwazim derfetê bidime hemû mêhvane. Xanim Şemis divê ez hatibaya cem te lê ez dixwazim vê pirsyara sê xanim Hiyam bikim ji ber piştre derfetê bidime te tu behsa mangirtina Qamişlo bikî. Xanim Hiyam ev pirs arasteyî te tê kirin. Kak Beyar Qasim Pirsek arastê dikir ji ber çi ENKS nerişde li ser wê çendê ku li danûstandinan de li gel Mezlûm Ebdê ku bikê merc divê pêşiya hemû tiştekî de sinûrek ji bo revandinê were danîn. Kerem ke xanim Hiyam. Rêz û silavê min ji Kak Beyar re bes ez bêjim çi rûniştina ku bi PYD'ê re hatî kirin behsa va xala hemûya hatiye kirin. Yek ji wan revandina zaroka û bi xurtî jî em li ser sekinîne. Ev yekiya didoa mesela mesela muxtetifînê yê siyasî yê îlamî ne tenê zaroka. Mesela îxtîtafê bi şikil am li ser dirawestihin. Ya dî jî wextê ku pkk yan PYD pêgiriyê bi hevpeymanên nêvdewletî nake yan jî bi bi yasaya hevpeymaniya Neteweyên Yekgirtî nake wekû protokolekî nêvdewletî ku sala 1977 hatiye îmzekirin û girêdayê bi muaheda Cinêfê ve jî sala 1944 an de ku mafê zarokê parastî bê, hemî mafê zarokê parastî bê çi di şera de û çi ji şera. Wextê ku pêgiriyê bi wan bi beryarê nêvdewletî nekê wê çawa meselen wê di xîlalê bar û niştina de wê biye enekesêkê yan biye Biya gelê Kurd ke di Rojavayê Kurdistanê de ku girtina va zaroka kêmî 18 saliyê wa negirê yan jî wa nerevênê. Li gorî yasayê nêvdewletî teban Li gorî qanûnê birader can jî ez bêjim heme behs kir girtina zaroka yan xefandina zaroka tê wê watê yan îtîbar dibe ji ceraim el herb û hesebî yasayê jî ku uqûba nêvdewletî ji bo revandina zarokê uqûba wê ji sê sala heta hetanî deh sala uqûbe ciza heye. Gelo kî vî xelkî sizakê yan uqûbekê? Kî rêveberiya xwe ser uqûbekê ji ber revandina va zaroka? Ev jî pirsek e. Baş e xanim Mihiya. Bes te dixwazim weke amaje pê bikim bersiva te ji wan pirsare bû ku geleka digot ji ber çi daxwaz ji Amerîka nakin û herwiha dibêjin ji ber çi daxwazkirin ji Amerîka ti mesrefek lê naçê. Ev bersiva te giştgîr bû em bêjin am bû ji bo hemûyan. Xanim Şemis, Berê xwe dime cem te ez dixwazim te roja sêşemma borî ku dayikê we zarokên revandî mangirtinek li dar xistin. Di wê derê de çi çêbû bi hûrgulî tu behs ke û komenta mêvanan ser bûyeran birin ez bi hêvî me mêvanê min bes bi temamî guhdariya çîrok bikin ta ku bikaribin komenta xwe ser bikin. Kerem ke Xanim Şemis. Berî di heftiya zêdî di heftiya çêbû li Amûdê. Sê keçik hatin revandin yek ji wan qîza birê min tê hesibê ger qîza lê apê min e. Belê. Bi mir ştexilîn ka wer metka wê ka niye min çawa bikin. Ez çûm bi ca keçikê re û her du diyê dijî em çûn wezareta a hevala li Amûdê. Belê. Em çûn dibê hay me ji tiştekî tune ye em ê em ê lejnakê têk em ê lejnakê çêkin bera dîraset bikin. Lejnakê çawa em ji wer dibêjin evaya roja çarayê çûne heya ge em ev kar em çûne wezaretê. Wê çaxê me got kanî em ê mangirtinekê li Amûdekê li Amûdê çêkin. Îlam jî wê çaxê hat. Me dor em 20 jina hebûn, çend mêr jî tev me bûn. Me suret muretê van zaroka anîbû. Asayîşê wan hatin nehiştin em bisekinin. Wê çaxê destdirêjî li kesî nekirin bes ji me re gotin ji vê dekê hew çênabin yek elam bitewirîne. Em ji wê dekê meşiyan me çûn cî din em sekinîn û em sûka Amûdê re tev dimeşiyan. Me dîsa civat da hev me ku em ê li Qamişlo mangirtinekê meztir çêkin ji ber ku em dirin cem kîjan saziyê wan a tiştekî naxin destê me. Me li Qamişlo jî çêkir a ne eva gi dopêr bû a berî wê na. Bi rastî yanî hejmara me ya nebûn sed. Baş bû. Li wê gorê li wê gora ku me ji dil kar re gotibû baş bû. Belê. Di wê dekê de em bûn şeş malbat ê gi zarokê wan çûne û her şeş jî keç bûn. Wê çaxê esayîşa nêzîkî me nebû lê îlamê baş bela kir. Me zanîbû ku li dinyayê bela bû ew ew mangirtina me. Me piştî wêna me got camê li saziyê wan ê Qamişlo jî bikerin. Em çûn Kenekê, em çûn saziya PYD'ê, em çûn Kongra Star, em çûn van munezemat rêxistinê jinê. Kesî digot gişa digot biryar ber destê me de ye, ev muesesa û a saziya ciwanê şorişger em nikarin di tedexulat karê wa de bikin. Belê. Em ê dîsa mangirtina xwe temam bikin û geleka jinê ê ê wek dibê ne ê ê partiya girêdayî ê jinê nasê malbata geleka soz da me yanî bi rastî hejmara ku soz da me bi ser 400 hebî ketaya. Di saet 11 de dema mangirtina me bû wê li ser cada siyahê nêzîkî mebne Umem el Mutehîde cêge em UN dikirin biladê li wê dekê mangirtina em da çê em tê re darxistin. Sibeha saet deh em got ez herim pêşiya wan heya ê Amûdê wana werin ez çûm di her deh gava deh esayîş danîn her deh gava. Wilo li dirêjiyayê û li qorziya. Yanî bi rastî yekî wilo li ji dûranî bineriya wê bigota ekîd îro wê hicûmekî hesabê hicûmekî ecîb û xerîb bikin. Belê. Ê yek hevalê me nema karibe li wê dekê. Me tiştê ku me ser Facebooka bela kir tiştê bi telefona me me hevdû civand ê ku em gihan hevdû Malbatê sê heva bûn û çend yanî bi êg me karîbû ilm bida wan, em li cem meşfa ferman sekinîn. Me wek dibê bi rengekî wilo gelkî bi rastî wilo tê bîra me em mero li ber xwe dikevin û mero kurd li welatê xwe yî û ev tiştê serê me bû. Belê xanim kerem ka. Malbat hem nisekinîn û me re hişt sûretê van zaroka û çend îlamî hatin gi sûreta bigirin ji nifşkê di me dî birra esayîşa jînê hatin. Birra îlamiya dan berî her tiştî got çênabe hûn sûreta bigirin. Mobaylê çend jinê gi di nav me de mobaylê wa ji destê wa derxistin û me dehf dan got ji herin malê xwe. Jinên jê ber xwe dan got min çima hûn me dehf didin û çima gotina ji me dikin me ana me me tu sloganê dijî vê rêberiyê gotiyê me gotî bera ev rêberî biweşê me gotî bera me me yanî me sixêf kirinê hûn çima vê va va kiryara va kiryara bi mer dikin yek ji me yek ji wan na dest avêt me em kişkişan di balî xwe dikin me we di zindanê xin. Dema a pêşî ez kişandim, ji par hevalê min jî ez dikişandim. Wilo dûman şixulê ribik saetê ew min dikişînin û hevalên min dikişînin yanî ana piyê min jî derxistine. Min dî ge yanî bela xwe ji min venakin min got xelas min bigirin. Ez rabûm min ji hevalê xwe re got vekişin. Ez war çûm ez kirim seyarê li esayîşê kirin terîşta min. Min dî îca li wir pevçûn çêbû hevalek me ket erdê û bi rastî îca lêxistina bira çêbû. Çend jina baş pevketin û ê Amûdê hemi kirin seyara bi zor ew kişandin. Hevalek me nizanim bê bi çi rengî bi çi rengî jî ew girtibûn. Em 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 piştî em vegeriyan malê em ji hevdu dipirsin kanî hevala me filan kesê min dayê. Gelek xelk şandin heya lê pirsîn golba wayê em bernadin heya sibê heya bûyî sibe ew berdanê. Ji ber gi xaltîka keçek arebandî bû ku me dixwest ke em te li vir bihêlin heya gi ca wê bi ji ber gî gotinin ji me re kirine. Belê. Û dîsa em me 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 yanî em têkildar in bi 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 Xalid Cebir re ê ê ge ge vî karî dişopîne ê ge têkiliyê wî bi bi mekteba birêz Mezlûm Ebdê re heye. Lê bi rastî heya ana em li ser hêviyan ji me re dibêjin dibêjin em ê nêzîk bidin we lê hîn me tişt nediye. Baş e xanim, dest xweş berî hemû tiştekî. Mamoste Brahîm. Te çîrok ji serî heta talê bihîst. Kerem ke komenta te ser vê teamulê bi jina Kurd re ku daxwazeke herî mafdar, asayî, yasayî dikin, zarokê me vegerên ne tiştekî dî. Qurbano mişkile Kurd eslen marûf in bi namûsa xwe. Wextê Kurdek bêjî ez dîfaa Kurdistanê dikim û ez ji bo Kurdistanê îş dikim. Vê teserrufa bikî a vê xanimê got, vê xîşka me got. Taban îhtirama me jê re heye. Wextê wilo teamul pêr kirine yanî namûs e. Sualekî ji hemû kurdekî be eva ya namûs e, eva ya kurdayetî ye, eva ya şeref. Ewana dixwazin kurdê mayî derkevin ji Kurdistanê. Ereba bînin şûna wana Îran wilo dixwazî, nizam wilo dixwazî û ew wilo dixwazin. Ew murtezeqê vî vî van eşxasan e, van hikûmetan e. Ew emr ji wana re tên wilo bikin. Ji ber wilo eva ya ne namûsa kurdayî, ne şerefa kurdayetî ev ne kurdayetî ye. Baş. Mamosta can heman pirs. Komenta te li ser çîrokê kerem ka. Zanê rêveçûn çi ji aliyê jina va, ji aliyê mêra va, ji aliyê însana va tiştekî yanî dad e, tiştekî dadmendî ye, mafek e. Mafek e kes nikane vê mafê bincil bike. Komelgeha Giştî ya UNO ku 75 sal in xebatê dike, zêde diskinê li ser mafê mirov û ji wan jî mafê zaroka û mafûrê jinan. Demê ku tu nehêlibê jinik herê bû zarokê xwe derkeve kolanê û kartonekê rake li ser binivîsê zarokê min bidin tu vê berbest bike, qedexe bike di welatê xwe de, demek navê xwe El Îtîhadê Demokratî bigewre, Şûra Demokratî jê rake, bike El Îtîhadê Dîktatorî. Çêtir ji te re. Wela eyb e bes e yanî. Me re zêdetirî vê nikare bêje. Baş e Tiştê ez mamoste can. dixwazim rewşenbîrên Kurd li Ewropa revendekî Kurda mezin heye. Bi sedhezara Kurd li Ewropa hene. Bi milyona Kurd li Ewropa hene. Gavê revendê van bê sazkirin, bê tenzîmkirin, bê tertîpkirin û komîtiyekî mafdar ku karibe giliya bike berî gişî li Mezlûm Ebdî ji ber ku tiştek îmze kirî li gel UNO ku navê zarokê Kurd bên qadê şer ya karekî bikin ku arîkarê şer dike. Wextê çendek wek Mezlûm Ebdî bên gilî li ser wan pêş dadgeha navnetewî ya cînayeta bê kirin wê ew ê dî jê bitirsin. Baş e mamoste can. Xanim Hiyam komenta te li ser çîroka ku xanim Şems hemû got ji destpêkê heta talî. Weke xuyayê xanim Hiyam pêwendî pê re hatiye birîn. Temaşevanê hêja ez dixwazim bijin ew pirsa ku me arasteyî we kiribû tê de me digot ji bo rêgirîkirinê li revandina zarokên Kurd, keçan bi taybetî Pêwîst e pkk ji Sûriye derkeve yan pkk Sûriye de bînin, Rojavayê Kurdistanê de bêguman. Çar sedî dibêjin bila pkk bimîne, 96 li ser sedî dibêjin bila pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Di dawî de gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Can Kurd û gelek spas ji bo nivîskara Kurd Xanim Şemis Enter û gelek spas ji bo xanim. Hiyam Ebdurehman ango biborin Hiyam Mihemed endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo mamoste Brahîm Gabarî şirovekarê siyasî ku hûn min re bûn temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.